Rojavê Kurdistanê piştî şoreşa 19 tîrmehîya 2012 û heta niha gelek pêşketin di warê ziman de pêk hatine. Ev pêşketin bi awên dane bi daneyan em bi bînerên hêjara par ve bikîn ku piştî şoreşa 19 tîrmehî li ser asta herêma Bakur û Rojdatê Sûriye ango herêmên ku ji aliyê rêveberiya Xweser ve têne birêve birin bi qasê 896 xwendekar diçin perwerdeya xwe bi zimanê xwe dayîkê dibînin ji bo perwerdekirina van xwendekaran jî bi qasê 41,867 mamoste hatine erkdar kirin. Ev mamoste jî li 4106 dibistanan perwerde ji bo xwendekaran didin. Lê ev ne tenê ji bo zimanê Kurdiyan wan bijin li Rojavê Kurdistanê ne tenê bi zaravê Kurdî perwerde têne dayîn li keleka zimanê Kurdî bi Erebî û Suryanî jî herkes dikare bi zimanê xwe dayîkê perwerdeya xwe bibîne. Ji xwe şoreşa 19 tîrmehê jî yek ji hêmanên serekên wê yekê bûn ku weke şoreşa ziman ê gelan dihate pênasekirin. Agahiyên berfirehtir jî di rapora me de ye. Em lê temaşe bikin.